Îro şandeyeke hikûmeta demkî ji parêzgeha Helebê gihaşt bajarê Kobanê. Nûçeganê me ragihand ku şande ji berpirsên perwerdeyê pêk tê. Her wekî diyar kir ku şande li gel berpirsên perwerdeyên bajarê Kobanê civiyane û paşê li nava dibistan û navendên perwerdehiyê dê bigerin. Belê temaşevanên hêja di van kêliyan de şandeyek ji parêzgeha Helebê digihîje bajarê Kobanî ku ev şande ji berpirsên perwerdehiyê yên Helebê pêk tên ku wekû dîmena dibînin di van kêliyan de gihîştin cihê navenda Meclisa Rêveberiya Bajarê Kobanî ku wê li gel berpirsên yên perwerdehiyê yê bajarê Kobanî bicivin. Li gorî agahiyên dest me de ku piştî wê jî wê li ser dibistan û navendên perwerdehiyê yên bajarê Kobanê bigerin. Selam aleykum. Merhaba ya şebab. رحنا على حمص بعدين حمص بعدين بعدين حلب. نحن المجتمع المدني هو يترأسها ويديرها يعني. نعم يا اهلا وسهلا. شرفتوا. اهلا وسهلا. تمام شباب قضية وقت.